Delal Uruç keçeka 22 saliye. Hosteya tamir kirina motorên seyyareya. Beriya 5 salan biryar dide ku tamirên vesayatan bike. Lewra meraqa wê ji zaroktiyê li ser modelên trênbela hebûye. Di destpêkê de berdestê hosteyan dixebite. Dûre xûhînî vê karî dike. Ewlî derdora wê jê re dibêjin ev ne karê jina ye, zehmet e. Lê ew bêtir giraniyê dide ser karê xwe û niha jî li bajarê Amêdê bûye yekem keç ku hostêtiya durustkirina erebeyan dike. Biçûk bûm ez ereba pir ez dikirim. Wexta ez 13 salî 14 salî bûm paşê çûm mektebê Amêdî bölümkî ereba heye. Ez jî çûm ketimê 4 sal xwendim. Paşê ez çûm cîkî çiraq bûm. Çiraq bûm paşê 3-4 sal arê da çû bûm hoste. Ez bê min dişoxlim yani perê min e ez ek dikim dixwim kesî jî alaqedar nake. Delal dibêje dema çavê ajotvanên zilam ên xwediyê seyyareyan li Delal ketiye û wê dîtine matmayê mane. Bawer nekirine ku bikaribe motora seyyareyên xirab bûne serrast bike. Lê Delal tîne ziman ku jin dikarin ji heqê her karekê derkevin û perê xwe bi keda destê xwe qezenc bikin. Delal pê re dibêje boyaxa neynuka min jî donê motora ye. Wexta mêrtên hinda min ewsa dibêjin. Kaviya jine ka çawa çê dike, çawa dike. Ama em jin em dikarin em herin her derî. Em ê her tiştî jî bikin ew ça xîreta me ye, ew ka me ye. Wexta ku ew hatin ser ereba em dîtin tamam e. Ew jî ewsa ya biya ajine kankare çêke ew bike paşê wexta ez erebê çêkirim qedandim ewsa dibêjin weleş aştere pir helal be. Yani ön yargî wana tevî bavê jina ew tişkî ne baş ana. Wexta te îşê xwe te kir te qedan ew ça qediye. Hevkarên Delal jê re nabêjin Delal Xan. Bi navekê din bang dikin û jê re dibêjin Hosteya Delal. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.